Biryarek ji biryarê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Cezîrê erkê berevaniyê ji bo kantonê hata ragihandin. Ser vî esasê jî ev gotî karê desteya parastinê bû ji bo tevlîbûna xortê me yê ku emrê wa dikê 18 salî û jor de. Ev kes gerek e ji bo erkê parastinê tevlî bibe. Di vê mijarê de jî heft dewre hatine perwerdekirin û xericîn û yek ji wa dewre jî yê ku berî heft meha jî ew jî tevlî piştî şeş meha erkê parastinê gotî kir xericîn û teban çûne malê xwe serihîn wek xidmeta xwe bi dawî kirin. Niha em weke Desteya Hindir ya Kantona Cezîrê cizek in ji vê biryarê, biryarek ku hatiye standin ji bo aliyatê gotî tevlîbûnê wana. Teban gelek aliyat hatine pişandin di rêya cihê erkê parastinê de kesê ku emrî wî ne bigihê 18 salî gereka gotî herê tecnîdê cihê vî karê ha navê xwe bisecilêne bi rengekî tewî tevlî bibê. Mixabin gelek xortê me nekî ev gotî ev kar nedane meşandin. Ne dîtin ji wezîfa we, ji gorava we, ji mesûliya we ku parastina gund û bajarê xwe bikin. Di vî alî de em weke deste yanî weke ey gotî mueseseke di dinyayê di alemê de dema însaneke emrî wî digihê emrê xidmetê ji bo parastinê bike gereke tewî herê. Gama dema tewî neçê jî em mecbûr in yanî ew kesê ku dema wî diçê ku em dema wî diçê û bê muracea cihê xidmetê bike û navê xwe bisicilîne û tevlî bibe em mecbûr in wan însana bigirin û em teslîmî tecnîda cihê ku tê erkê parastinê bikin. Vî rengî ew icra tê meşandin. Ne bi rengkî weka niha tê xuyakirin û em bijîn mudahema mala û îtîqalata û vî rengî ne bi vî şiklê ye. Ji ber berî wêna jî gotî navê we inzar çê ji wa re ji malê re gerek e tu xwe teslîm bikî, tu herê dewra xwe perwerda xwe bibînî. Mamoste li gorî biryara we bi tenê yên xortên ciwanên ji 18 heya 30 salî ango biryarek nû heyî car caran di kolanê de tê bihîstin dibê belkî temenê xorta ay ciwana bikê 42 sala ev biryar heyî tiştek. Tiştekî wilo haliyen teban ev girêdayê bi desteya parastinê ve tiştekî wilo heta niha ji me re nehatiye û wela kesê ku xidmetê bike emrê bigihê 42 salî. Ama yê me em weke dayî xwe kirin em ciheke tenfîzî ne ji biryarê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û programê ku gotiye desteya parastinê dideynê ji bo vê mijarê em pêk tênin. Di vî alî de em bi rastî jî em naxwazin hinkî ew girtinê eşwaî, girtinê gotî bi rengkî istifzazî çêbibin. Hêviyê me hene ku xortê me bê ku bigihine wa halê ku em bijin di trimbêlekê de an ser kolanekê de an cihekî de werî girtin, em naxwazin bigihê wa mistewa. Gerek e xortê me bi rengekî tewî, bi rengekî fedekarî, bi rengekî berpirsyar nêzîkî vê meselê bibin.